Wendy Sherman wekîla Wezareta Derve ya Amerîkî daxwaz ji rejîma Sûriyê kir ku danûstandinê Cinêva didiyan bi şêweyekî rastî wergire û giringiya mezin pê de. Wekî hevpeymana netewî ya dij bi rejîmê wiha bi rastî werdigire û her wiha Wendy tekez kir ku hevdîtinên Cinêva didiya têk neçûne lê di demeke dijwar re derbas dibin û em dizanin wê ev çalakiya bilind û nizm bibe û ev tiştekî normal e di siya şerê Sûriyê de. Van civînên Cinêvê gelekî zehmet in, lê divê em çaverêya encamên wê bikin. Rûs û Amerîka li hevdû kiribûn ku desthilateke demkî bê avakirin û her du aliyên şer tê de beşdar bibin, lê tenê rejîm vê yekê napejirîne. Her wiha Sherman pê de çû û got berî çend rojan li Swêsra li Montreux 40 welat û rêxistinan rêkeftin ji bo guhastina desthilatê li Sûriyê kirin. Û di nav wan de Wezîr Lavrov ew jî amade bû û her wiha Lavrov tekez kir ku divê desthilata guhastinî bê avakirin û dîsa dibêjim rejîmê ev yeka nepejirand û ji alîkî din va John Kerry wezîrê derve yê Amerîka ragihand ku Serok Obama dubare ji rêveberiya xwe xwastiye ku gelek çare û rê bi pêş xwe din di derbarê dosya Sûriyê de û her wiha diyar kir ku Obama nîgeran e li ser rewşa merovehî ya xerab li Sûriyê û amanca bi Cinêva didiyan kir ji bo avakirina desthilata guhastinî û her wiha Kerry got li ba rêveberiya Amerîka çareyên cûr bi cûr hene derbarê qeyrana Sûriyê û Kerry tekez kir ku hîn keşteyên Amerîkî li nav Derya Spî ne û li ber destê Serok Obama ne heger rêya leşkerî bê xwastin û bê hilbijartin. Ji bo bernama ARK Can Bapîr.